Mamoste ser çavê min rahatî. Bila sabe xêrandar be. Spas dikim. Destpêkê de ez dixwazim tu piçekî behsa xwe bikî, li ku hatî dinê, te çi xwendiye, çi nivîsiye, piçekî behsa wî bikî û hêdî hêdî derbasî pirtûkan bibin mamoste. Baş. Ez wezfê paşnavê min Aq li navçeya Culemêrgê Çelê gundê Guzerewş yê girêdayî Xanê Xanasî gund hatîme dinyayê. Dibistana seretayî min li wêrê xwendiye li Çelê. Dibistana dî jî xwendina xwe min Hekariyê xilas kiye. Karê min yê nivîsê hene, karê nivîsê dikim. Pirtûka min ya destpêkê 2010ê me dest xebatê lêkolîna ser folklorê û çandê û stran û awazê Hekariyê yên Culemêrgê û derdorê wê me kom kirin. Pirtûka destan wek pirtûka destan û stranan me da çapê li Weşanxana Sîtav me çap kir. Di wê pirtûkê de qasî 800 awazan hene, destan, stran, awaz, serpêhatî di wê pirtûkê de cih digirin. Vê gavê destê me danîne neman, standa me de xilas bû. Ew pirtûkekî bi rastî ji di aliyê çandê de gelek dewlemend e. Dengbêjê hikariyan yek û yek me xwe gihandê, komê dengbêjan me xwe gihandê, şahiyê gelêrî me xwe gihande nav dawet û şahiyan me kom kirin, me berhev kirin. Bi rastî jî stran û awazên ku tê de cih digirin destan belkû bi hezaratan salan kevnariya xwe heye. Her wekî tê zanîn zimanê hikayî jî zimanekî resenê qewlan e. Zimanê qewlê qedîm e, zimanê qewlê êzdayî ye. Gihiştiye roja me. Ev stran û awaz û serpêhatî û û destanê ku di vî berhemî de cih digirin bi hezaran salan ji nifşî derbazî nifşê me bûne. Me got mixabin e bila winda nebin, bila derbazî nifşê pêşerojê bibin ku jê sûdewar bibin. Pirtûka me ya dîtir jî, pirtûka ya dî jî ya duyemîn jî Xelefê Şêrwanî. Xelefê Şêrwanî serpêhatiya Mîrê Heskeyfê, Heskîfê. Xelefê Şêrwanî 400 sala beriya niha hikûmdarê Kelata Heskîfê bû. Wî serdema wî şaristanî parçekê em karîn bêjin parçeke şaristaniya Heskîfê ye. Di serdema wî de çawa çêbûye, hikûmdariya wî çawa çêbûye, êrîşê Moxolan ser çêbûne, çawa xwe parastîne, çawa tifaqa xwe li wê rê saz kiriye, tifaqa Kurdan, eşîrê di Kurdan yê di azad gel xwe saz kirîne, tê de cih digirîn. Ser pêhatiyeke rastiya xwe, lê me wekî romanekê berfirehtir kiriye. Wekî romanekê ev e jî me daye çapê. Pirtûka min a duyemî jî Destana Rustemê Zalî ye. Rustemê Zalî pehlevaneke yê beriya zayînê, 660 salan beriya zayînê wê demê rolê xwe leyîstiye. Rustemê Zal Rostemê Zal pehlevaneke arî ye, rast e, Kurd dibêjin ji me ye, Pers dibêjin yanî Faris dibêjin ji me ye, Azerî dibêjin ji me ye, Gurcî dibêjin ji me ye. Rast e, arî ye, belku serdema Aryanîzmê bûye, lê yê herî ku li ser Rostemî nivîsîn, yê herî li ser Rostemî. Awaz ku gotî û pê gotî Kurd bûne. Kurdan bi rastî jî li ser Rustemê tiştê pir pir berfireh dewlemend gotîne di vê destanê de jî. Mînak em bêjîn dengbêjek, çîrokbêjek yê Rustemî Faris bîtin di çîroka wî bêjît. Xas di çîroka wî bêjîtin. Çîrokê Rustemî çiqê tû ji xwe hene, gelek nivîskarên me jî çiqê tû nivîsîne û dewlemendiyeke pir xweş bû. Di çîrokê bêjît ewqas. Lê dengbêjêd kurdan dema ku çîrokê dibêjîtin, yanî di her tevgereke Rustem de, di navberê twê de şerbendayê heye, neqerat. Çawa ku nê yenî çîvana neqeratayê heye, memûzîna neqeratayê heye, şerbendayê heye, zemar, zêmaraweyan hene. Awazê Rostemî jî, destana Rostemî jî dema ku dengbêj dibêjîtin şerbendayê heye. Şerbende jî evel vê derê me nivîsî gelekî kelecan e. Şerbendeyê dibêjîtin, dengbêj dibêjîtin, Rustemê kurê Zalê rabû ser xwe gotê dey dey zeyan ba zeyan ba ser têşta fêris û pehlevana hazir bû rûj li qilî qayê derkevt. Rustemê kurê Zalî zêr û zirî kumzîrêt xwe hergirtin, zirî kumzîrêt wî sê xelek lê bûn her xelekî sê batmanê pîray mifriqî risasî pê vebûn kalka xwe ya 40 ekmen daye ser pê xwe sebîla xwe derê xist ferdeke tutînê wergêrayê. Qember qember du kêlê ber dide gotê şkeste bû beste bû pilingê posîde bû kevtul helaqet herbê wer bû şaqim qaqim şorê tûne rast û çep da hêlayîne lê kir zînê saetê. Pê rakeşa cermê pilingî pê xwe avête rikêba dewletê bi têran têran batman batman toza xebarê avête rikêban qariyeke mezin gewiya xwe ra hêla dinya bû ter a wer ra kuçe li ber kuça mergî mefac û hûtû nehengan xwe avête di behrê da Efrîtê ereb cinan pişta çiyayê qafê gotê hêdî hêdî Rustemê kurê zalî te rakir qiyamet. Aha evî awazî faris nabêjin, azerî nabêjin, gurcî nabêjin. Kî dibêjitin dengbêjêt kurd çîrokbêjêt kurd bêjin vê. Çi tê te pêş ku Rustemê zalî bi rastî jî qehremaneke kurd bûye. Ji bo vê jî bi rastî jî Yanî berhemê kurdan, berhemê nivîskarên kurd pir qîmet in, pir yanî çandekî dewlemend nav kurdan de tê te ber çav. Pirtûka min ya dî jî Key Hekar e. Kurdan ji qirana re gotine Key. Key Hekar ev e jî beriya zayînê 500 salan beriya zayînê Şerê Darûşê Persî ya Qral Daryûş ev cihe dagir kiriye. Qral Hikar jî li ber xwe da di vê rê de şerê Darûşê Persî ye tifaqek saz kiriye. Ew jî li ser netewa xwe hêzek ava kiriye. Vê hêzê jî li ber xwe da wek serpêhatî ye. Çanda Hikariyê jî tê de heye, çanda kevnar tê de cih digirîtin. Saet xweş. Pirtûkên te ji weşanxana Sîtavê derdikevin ez bawer im hemû weşan. Tu karî biçekî behsa wî jî bikî ji kerema xwe? Erê. Bi rastî jî weşanxana Sîtavê yanî weşanxaneke dildarê çanda kurdî ye. Dilxwazê çanda kurdî. Bi taybetî jî weşangerê me Mamosta Qahir gelek mereqdarê vê xebata zimanê kurdî ye, çanda kurdî, hunera kurdî, kurdî. Ku li vê rê hinekî wextê xwe û zemanê xwe bide tê û li vê derê çap ket û û bide te pêşberî xwendevanan. Bi rastî dilxwaziya wî li ser heye û nivîskarê me êsî tavê hemî jî bi kurdî dinivîsin. Berhemê te hemî bi kurdî ne. Yanî mirov dikare bêje di nav wan standê di kurdî de yanî rêzekî herî girîng de cih dikirî di Sîtav, Weşanxana Sîtav. Yanî vê gavê di berhemê xwe de, di aliyê dîrokî de, aliyê çandî de, aliyê wêjeyî de gelek berhemdar e Sîtav. Saet xweş, mala te û mala wan ava. Gelek spas dikim. Spas mamoste. Te jî gelek spas.